Îro li Dewha li Qatarê xelata baştirîn alîgirên futbolê yên cîhanê ji bo serokê taximê Zaxo Emmar Ferhat tê pêşkêşkirin. Peyamnêrê me Xerîb Mecîd li gel min e. Xerîb kerem ke ji min re hinekî behsa merasîmê bike. Yani ev bu dema sê şev û sê roja ye. Li nava bajarê Zaxo de bi rengî ye. Bi dawl û zirna, keyfxweşî û aheng bi rengî berdewam dikin. Ev li kejekî de amaje tê kirin. Serokê na Zaxo fermî ji aliyê FIFA'yê ve hatiye vexwendinê ji bo tê ku xelata dewrêsê pê bidin. Kakî Sîd ev e sê şev û sê roj e. Piştevanên Zaxo nesekinîne. Me me her şazdê got serê salê dest pê kir. Dilsoz û piştevanên Yana Zaxo şevana li vêrê ahinga kêrin, keyfê dikin, xweşiyê dikin. Zaxo vê gavê bajêrê bajêrê keyfxweşî ye, bajêrê ahingan e, bajêrê mêrxas û egîdan e, bajêrê werdişî û hunerî ye. Em destxweşiyê li her kurdekê dikin em ê dengê xwe dayîne cemar û piştevanên Zaxo, bijîn dilsoz û niyana Zaxo. Xwedê Teala her vê keyfê bo miletê me peyda bikitin û miletê me her keyf û xweşiya de bin. Kak Xerîb me miletê Kurd gele rezîliyê dîtî, me gele zulm û zordariyê dîtî. Me Kurda, me Kurda, me Kurda hin zulma dîtî li axir de je. Kurdî, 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 me gelek. Xwedê xerîb mi xwedê çi bêjim. Înşila Rebbil Alemîn her bi keyf xweşiyê bidin miletê Zoxo. Ev nasnava hanê ne bo Zoxo tenê ye, bo Kurdistanê bo Iraqê hemê ye. Ez hez dikim sibayî sibayî Reis Nadî me bê diş Bila bila. Belê ev e keyfxweşî û ahenga piştevanê Yana Zaxo ye bûneya wergirtina xelata demê sesiveke min derbara Tirkiyeyê. Gelekî spas Xerîb Mecîd bi min re bû careke din serkeftina Zaxo li hemû gelê Kurdistanê pîroz be. FIFA Zaxo bi dengê Kurdan FIFA dî kire yekemîn yanî Zaxo bi dengê hemû Kurdan li seranserê cîhanê bû yekem. Xatir bixwazim mala we ava we temaşe kir. Heta şemiyê saet heft ez ê dîsa li gel we bim bimînin xweşiyê. Xwe hafîz.